Ji bernameya nîvendê dem baş temaşevanê nihêja bi bernameyeke nû em li pêşberî wene di vê bernameyê de jî em ê li ser mîtîngên azadiyê bisekine bi duruşmeya bi rêbertiya azad ber bi civaka azad ve li Amedê, li Wanê, li Mêrsîn û Stenbolê mîtînga azadiyê li hat darxistin. Di mîtingê de peyamên bi çi rengî hatin dayîn. Mîtîng çawa derbas bû, tevlîbûn çawa bû. Li wir daxwaz û peyama gel bi çi rengî bû. Em ê li ser naveroka mîtingê bisekin. Di heman demê de jî azadiya Rêberêgelê Kurd Abdullah Öcalan wê bandoreke çawa di heman demê de li ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk bike. Em ê bi münasebeta li darxistina mîtînga di heman demê de jî balê bikişin li ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk jî. Mêvanên me ê vê bernamê Hevseroka Dem Partî ya Amedê Gülşen Özer di heman demê de jî aktivîsta Tevgera Jinên Azad Gülistan Erdînçi. Hûn bi xêr hatin. Belê Gülşen em ji te dest pêkin. Wekî di vekirina bernamê de jî me got li çar bajaran mîtîng hat darxistin hem li Amedê, li Wanê, li Stenbol û Mêrsînê. Mîtînga ji bo azadiya Rêberêgelê Kurd Abdullah Öcalan di heman demê de jî bi vê yekê girêdayî hemû azadiya girtiyên siyasî hat xwestin. Tu jî û Gülistan jî tevlî mîtingê bûn, mîtînga Amedê. Tu dixwazî di destpêkê de behsa girîngî taybetmendiya vê mîtingê bike, armanca wê çi bû? Li qada mîtingê atmosferek çawa hebû, peyamên bi çi rengî hatin dayîn? Belê, ez di serî de ê ku me temaşe dikin û we bi rêzdarî silav dikim. Bi rastî do kelecanekî herî mezin li qadê belkî hûn jî weddî ya jî we temaşe kir û nûr bûn ez bawer dikim. Lê berî mîtingê hûn zanin ku xebatekî herî girîng hat avakirin. Lê çarê çile de ku me carkek tarîx girt û hûn zanin ku îsal şert û mercê zivistanê pir giran bûn. Me nexwest gelê me ewqa zor zehmetê bikişînin. Me taloqa vê te carka din jî aynen dîsa wisa bû. Lê gelek meş mekirin, meşê mezin, meşê girîng lê ev mîtîng erê dereng ma lê ciyê xwe ez bawerim ku girt li her çar bajara jî gelek bi coşekî û gelekî bi qelebalix derbas bû. Yani do bi rastî ez bi xwe di nava gel da pir geriyam. Yani ez nesekinîm wisa. Yani te destê xwe davê kî te digot qey ew ê îro azadî îro dest pê bike yani. Ewqa bi coş bûn yani. Yani gelek temelê wan mezin jî hatibûn. Ew jî wextê ku çav bi meriv dike tin coşekî mezin nîşan didan. Digot ku em ji yani bi serê xwe hatine yani em kesî re jî nehatine. Yani ew eşq ew coşa azadiyê di nava hemî gel da meriv bandor dikir ser meriv. Lê girîngiya vê mîtingê hûn zanin ku Serok bi rêz Öcalan mizakerê dibe ya baş mizakere jî yani mizakerê ku esas bi wî re tê kirin ku di nava çar dîwara de ye ev jî gelê Kurd yani hem qebûl nakin hem jî tiştekî nerast e ji xwe. Yani meriv bi yekî re aşîtiyê mizakere bike û meriv di nava here di nava çar dîwara da bike. Yani ku madem mizakere bi wî re tê kirin dibe serokê mizakerê ew ese bi rastî gere ew jî di şert û mercê ku jiyanekî azad yakî bingehekî azad ku jê re bê temîn kirin ku ew jî dihê fikr û remanê xwe hew bi ser herkî dihebana bi gelekî insana re nîqaş bike û bi gelekî insana re fikrê xwe bişîne. Yani bi peyamekî nabe belkî bi ew bi devê xwe em dixwazin ku bi dengê xwe bi devê xwe ew
peyamê xwe bixwîne û ji me re bêje. Şifa daxwaza gel jî ew bû duî warî de bû. Yani Belê. gelê ku hat tevlî mîtingê bû yani daxwaza wan ya sereken bêjin azadiya rêberê Belê. gelê Kurd bû û bi vê yekê girêda şifa azadiya hemû girtiyên Aynen. siyasî bû. Yani pîş 27 Sibatê vir de hûn zanin ku gelek nig me avê lê hikûmet hê nigekî jî navêtiye. Gavek jî navê. Yani gavekî jî navêtiye. Ji ber wî havî jî em dibên yani bira tiştekî ku bi çav bê dîtin ku vî gelê bawer bike. Çünkü baweriya gel heqeten tune ye. Çünkü gelek car tiştê ew habûne û dûra ev tişt hatiye xerakirin û gelek mağdur bûye. Lê vê carê em bi bawerin hem bi serokê xwe hem bi gelê xwe hem bi aktivîstê xwe em hemûya bawerin ku ev vê azadî ev here serî. Jaliyekî ji yanî li hemberî mîtingê hinek astengî jî derketin. Dixwazim balê bikişî serokekê. Yani li Stenbolê wexta ciwanan xwestin tedî belavokê belavik ji bo mîtinga li Stenbolê jî li wir hatin girtin yani hatin binçavkirin em bêjin lêdan xwarin. Di heman demê de tu vê astengiya li hemberî mîtingê çawa dinirxînin. Yani evyaz elbette ki tiştekî ne rast e yani em bi hevra dibên ku em ê azadî bi hevra ava bikin em bi hevra müzakere dikin bingeha aşîtî em ê bi hevra deynin lê em li cîna em hê dibên ku yani devlet dibe ku tamam azadî ama azadî ki ku ez wek min azadî wek kesî ne heqîqet yeke azadî jî yeke ku em azadî bi hevra dixwazin gere em pêşî hevdû jî vekin. Astengî ji hev re dernexin. Yani van astengiya li vir jî car car hinek cî derketin. Lê pir wek İstanbul nin bû lê em bûya jî rast nabînin yani. Belê Gülşen zî dîsa vegerim ser de. Gülistan tu bi xwe jî tevlî mîtinga Amedê bû û bi rastî jî ez dixwazim tu hinekî balê bikişîn ser wan peyamên ku bi taybet di mîtingê de hat dayîn û ew daxwazên gel te ew çavdêriya te ya li mîtingê bi çi rengî bû gelo? Ji serî de silav û rêzê xwe temaşevanê hêja û xebatkarê Jin TV re dibêjim. Hebatê we re serkeftin dixwazim. Bi rastî Gülşen hewa jî yanî ziman atmosfereke pir kelejan yani çend saet berdewam jî kir ew kelejan û ew duruşmê ji bona azadiya serok qut nebûn. Bi germî datin avê tin û bi zefê jî girsa me ciwan bû ciwanê jî ciwanê xwe. Evêne pir kêfxweşî da min serî dibêjim. Peyamê ku li wir jî hatin dan yani ew peyam car cara gelek qada de jî hatine dan xwesteka wê gelê xwesteka wê rêxistinê yê pêvajoyê daha zelal hatin ziman ser axatvanê me ve vêna jî rihê mîtingê zaftir hem xur dikir kelejaniya wê jî daha zêde dikir û bi rastî gerek êdî wisa jî be yani xwestekê vê gelê û pêvajo gere ji hev qutinê meşandin di aliyê me ve azadiya serokatî gerek ev gel derneketa qadaş xwe ev qas zehmetî jî yani ji bonî me ne zehmetî ama hatiye ispatkirin yani pratikeke hatiye ispatkirin. Îro tirabî wek heval Gülşen jî got müzakere bi însanekê re dikî tu baş müzakere dibînî û tirabî li serê bazara tecrîdê car cara kêfa me bixwaze wê hevdîtin çê bibin ya jî çê nebin em wê merhelê derbas kiriye. Yani 3 sal û nîva 4 sala tecrîte herî giran li ser serokê me hatin bişandin. Dawiyê de jî îro çûn li gorî konjektûra rojhilata navîn li gorî
گنگشی روشلاتا ناوین مجبور مان چون سروکاتی مرا هفدیتن کرن هفدیتن جی دوی بنوی بیدا گرتن ده سری ده خواستکا وی گلی و خواستکا گلی ما و یا وی پیواجو آزادیا سروک تقص به بازار و به ام بیجن رونن حساب خوی سیاسی اهل بجارتنا چه بیجم خواه جاری کدی بینن اقتداری و بازارا ده شخص سروکاتی ده بکن اوی جه ضرره ببینن او خواه بیجه درومی خطره و سرواچه ببن ام دویجن سروکاتی تقص آزادیا سروکاتی و بو او روب گلی خوره بریخستنی خوره چونکه ام هیجی ام روبرو دوی مذاکره ده چی در باست به افگل سری وی زحف نزلاله او جی دخوازن شخوه یکی بکن ام جی ویره itiraz دکن Duzanı da haman demede Gülistan yani kesin kubrastı jî li hemberî mîtingên azadiyê em bêjin li hemberî di haman demê de jî pêvajoya eştû civaka demokratîk disekinin hene mînaka veya herî dawî 112 em bêjin netewperestên Tirk îmze dabûn ji bo mîtingên azadiyê neyên çêkirin. Em dikarin vê bêjin di heman demê de helwestek li dijî azadî û aştiyê ye. Di heman demê de helwestek li dijî demokrasiyê. اول روزا شخوه پیواجو دست بکر 27 سباتی ده پر کلجانک ده ناف گلده چی بو پر هم چون یعنی ما جوینی اولی هفدیتنی می اولی کلجانک هیویه که پر مزن هبو و سیستمی اف دیت و پرگالی اف دیت دوره وک شری طیبت لسر سروکاتی هاتیه مشاندن هم ده تبنا جواکی ده دبینن هم در دوره دبینن وک وجی بو یعنی هم بری بی ایدی بریخستن خو بریخستن دخوازه سروکاتی جوانا جار جارا تینه زمان دبیجه ناوه کلواتی وکه گلادی وکه و ریخستنی کوری دناوا دولتی ده وانا تینه زمان اوجی ایرو خبیز دکن اوجی ایرو و شر طیبت او بخود مشینن Yani mered gavê lehêviya valahiyekî jî yani lehêviya valahiyekî jî deslê xwe. اوجی تیده هیه بشر طیبت خواستن سروکاتی چی گل جی قط بکن نابراوا ده جی ست چیکن yani vêna jî gelê Kurd ji biçûkê xwe heta mezanê xwe vêna dibînin Kurd ne Kurdê berê ne ji rêzê nafikirin îro ev qas destkeftiyê Kurda bê bigîjî armanca xwe Kurd vir de biryarin em biryarin yani azadiya serok wê bibe destpêkê destpêka müzakerê hêjî maseyek tune hêjî bi serokatî re rûbirû hatibin bahevê erê tiştin tên axaftin bi hev re têrû niştandin ama ew behsaya ku wek em bêjin protokolê müzakere tune ye li holê li ser serokatî daha zaf şerê taybet û wê bandor bikin wê jî gelb qut bikin û gotinê wî axaftinê wî berovajî bikin ji bo vê gere serok azad bibe ev gotinê ku bêne ev berovajî kirin em müzakere çê nabe yani. Belê me dîsa li ser pêvajoyê bisekin û bandora azadiya rêberê gelê Kurd a li ser pêvajoyê ez dixwazim Gülşen em balê hinekî bikişînin ser girîngî û taybetmendiya mafê hêviyê jî hem ji bo rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan hem jî ji bo hemû girtiyên siyasî çünkü îro em lê dinêrin yani hemû girtiyên siyasî jî îro hîn em bêjin nehatine berdan ji ber doza xwe di girtîgeha dimînin. Mînaka herî dawî ji xwe li Ayşe Gökhan ceza hatibû birîn 19 sal û 6 meh ceza. Bi vê yekê girêdayê tu girîngiya mafê hêviyê çawa dinirxîne? Yani bi rastî wextê ku em dibên aşîtî yani azadî
ام جي حمو جلارا ام دخواز د شخص بريزو جالاندا حمو گرتيارا ام دخوازن يعني دو لوي دري هناكي قوتنون چما نوانا خوينن يعني ايكو تاعتنا يعني مقول د شخص بريزو جالاندا جخوش جي حمو هوالي گرتيرا ام آزادي دخوازن هاو آشيتي و آزادي هاو اي گرتي جينا اي کوچبر اي لدروا اي کو جبو جزای خو جوالات خو چیه جه همی آرام دوی وقتی آزادی وره جه ام يعني افزاگون حقوقی که ام دوی برادری سمدی همو که آستنگی وان هبن ايكو لكوچبرن ايكو گرتینه ايكو مثلا آنها گلک نخوشت زندانا دانه يعني infazı vantın şevtandın yani laaliki da em aşiti ve azadiye dixwazin laaliki da jî van astengiya derxin yani em vê hêviyê çawa em buan ava bikin ya jî em buan ra çawa ji wan bawer bikin ji ber wî hawî jî ev miting aslında giringiya wî ev bû jî berî ku meclis bikeve tatilê me xwest ku zagonê hiqûqî bingeha wan ava bin û derin hê meclis bikeve tatilê. Çünkü gelek hevalê ku înfazê wan tên şewtandin ê ku nexweşin benda van zagonê hiqûqî ne lê Ayşe Gürkan jî yani me peyama wî wisa tîsa xwend li ser jina peyamekî dan yani. Yani em jina azad nakin. Em gela azad nakin. Yani de sistema me de azadî tune. Yani dikarin bêjin di şexsê Ayşe Gökhan de di eslê xwe de ev êrî şekelinde jî têkoşîna tevgera jinên Kurd tevgera jinê Kurdin elbette ki. Yani ev ya me wextê li ber adliyê li ber çapemeniyê me ku got Brez Ayla Akat go ev ya me vê peyamê wisa xwend go. Gon yani ew dikte û peyama ji bo çavê me bitirsîn û van evka van cezaya û dixin merhelê ûn çi jî bikin ev azadî ew were sibê û nêfedî bikin go. Yani evana gotinê Brez Ayla Akat bû jî go yani û çi dikin bikin em ê vê azadiyê ava bikin em ê azadiyê bînin ê ku vî cezayê bide ew ê fedî bike. Yani vê peyamê vê êrişê aslında ser tevgera jinê azadin. Yani em dikarin wê çaxê bêje ew nêzîkatiya dewletê ya li hemberî siyasetmedarên Kurd û ya li hemberî rêberê gelê Kurd heman demê de jî nêzîkatiya li hemberî pêvajoyê ye. Elbette ki şu ev paradigma ku jinê ku tevgera jinê azad paradigma Brez Öcalan pêktîne. Yani ji hemî gelara hew jinê Kurd na di şexsê jinê Kurd da bi hemî jina ra jin azadiyê jin bînin. Civak ku heya jin azad nebin civak azad nabe ya gotina Brez Öcalan e. Yani ew jî dibên ku em ê jinê azad nekin wê çaxê û civakî çawa azad bikin yani. Em elbette ki em vî cezayê jî tijar qebûl nakin em şermezar dikin û evan cezayê jî ew tev em bawerin ke wê rabin çünkü müzakere devam dike ev aşîtî û azadî elbette ew rokî berî rokî em dixwazin bira bicî were lê hinekî aşîtxwaz hene hinekî jî nexwaz hene wan nexwazan jî bi şerê taybet li her derî ji xwe nîşandin li ser sosyal medyayê li derva li kuçeyê li mesela di nava hakîma da nava savciya da yani evana ji xwe belî dikin derdixin holê bi ewana jî ez bawerim ew ê royê pêşî de vana tev ew ê şermezar bibin û ew ê mêze bikin ku azadî bi çiha wî ew ê zagona wî bi gelê Kurd û rêberê Kurd bi fikr û remanê wî ew ê ava bibe em bi wî hêviyê ne û em bi wî bawerê ne ti Kurd jî baweriya xwe bira neşkîne ê ku aşîtxwaz yani ê ku naxwaz ji xwe tu bikî nekî elbette ki ew ê tiştekî derxe holê
elbette ki fikir و ramanê serê her merve dixwaze şolî bike yani bira kes bu an jî bawer neke yani. Belê. Gülistan tu mafê hêviyê çawa dinirxîne her wiha ew azadiya rêberê gelê Xwed Abdullah Öcalan di heman demê de wê bandoreke çawa li ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk bikin. سەری دە دخوازم بەرسەوا ji bo birêz Ayşe Gökhan bidim. Fermo. Yani di şexsê wê de ev ciza dane tevayê jina û tekoşîna jinê ya 40 salî. Di wir de mesaj zelal e. Dibêje ez azadiya jinê ez ê girtîgeha bidayîna ceza ez ê astan bikim, ez ê pêşiya wî bigirim. Lêbelê em temam jî dizanin heval Ayşe Gökhan di şexsê di tekoşîna jinê de herî zelal û herî xebat û peyamê zelal dida. Pergala wayî 100 sale, 1000 sale de hejand hilweşan. Îro ew jî weke gelek hevalê me jî di va girtîgeha de bedelê vê didin. Wek heval jî anî ziman paradigma serokatî jina azad ciza dikin. Em wan şermezar dikin di vîyalî de. Va hevalê me siyaset kirine. Gotinê xwe tê de tundî tune. Yani vê cezayê jî em ji rêzê nabînin. Em dîsa şermezar dikin wan ya diduwa mafê hêviyê do hevalê êsî jî anî ziman niha haziriyeke karekê di meclisê de tê meşandin ji bo guherdina zagona bawer mafê hêviyê ji xwe ne gerekî zagona jî nake serokatiya wê merhelê ku mafê xwe bi kar bîne. Di serî de berpirsiyariya MHP hev serokê MHP heye di vir de wer ji mafê hêviyê yani ev jî wek ji xwe re kirin em bêjin tehdîdik li ser serokatê işte tu wek me bikî daşiyetiyeke ku em dixwazin dibînî em ê mafê tê hêviyê bi kar bînin. Nawna em ê tecrîtê berdewam bikin kêfa me kengî. Yani hinekê ew dikin mijara bazarê. Mijara bazarê de ye û di zagona de jî tiştekî gorî pêvajoyê li gorî guhevalê me girtîgeha ya jî ê li çiyê ê ku li dervê welatin temam ji vê zagonê em dibêjin navekî jî lê dikin make zagoneke bêngehiya vê pirsgirêkê got pêşiya pêvajoyê tevî veke make zagoneke wisa em dixwazin. Yani bibe çawa ez bêjim di Tirkî de navekî dî lê dikin naye niha vêga naye bîra min eger ew zagon ji va pêşerojê re ji make zagona ku çareseriyê û pêşiya pêvajoyê veneke pêşiya serok veneke pêşiya siyaseta Kurd û îro bêjin di qada siyasî de ew demokrasiya dibêjin pêve nêgirêdan venebe ew zagonê li gorî xwe ê poşmaniyê ya jî ê teslîmiyetê vana jî çêbikin ev jî tiştekî boş e. Ev jî dîsa xeterêke mezin xwaretîne yani bê pêvajoyê re xizmet nake. Di vir de jî gere hikûmet di serî de Cumhurî İttifaqî di vir de baldar bin yani. Em ciddiyetê jî wa dixwazin. Eger ev pêvajo müzakere serokatî re dibe hata hatiye standin gerek gelek ciya de hê resmê serok dixine mijarê yani
دمتینگا ده ده نوروزا ده بجعف کرن و وی راشتی وی رسمی يعني تشتك والجوري دبه هي باندورا خو لقاضي ما لقاضي سياسي نكريه لقاضي چالكيا نكريه دور دجي قطان دنا كيچتن اري ام بيرا مذاكره دكن لبل ام يسروك تبينن او نهلن ام راجن رسمي سروك بانقارت سروك درخن فيش لغوري رحي بيواجوي جوارا اوجي دنام مويده جي ورده جي قطاندن خب تایبت جنین کو رپورتاج درباره میتینگ ده داوود جن سه جو هاد گوتن دوی دولت کاوی باشه دوی رهبری گلی کرد و گرتین سیاسی آزاد به حتی کو آزاد نبم ترکا قادان آکن یک جی پیاما کو جنین به تایبت رپورتاج داوود جی او یعنی او مجارا گاو آویتنی هرتم قلب خوتي نروجه رحمة خديل قادرين هنر بأميجي ببيرتينن اوجي چو سردلواني اخوا وكا دقوتنا كي خدا دبي اختور جي سروكاتي رهنك دبي اختور اجاوي جي رخنا دكر راستي دبرد رخناوي جيده سروك باش مذاكره اختور ته رول خو پار بدکی بهنه کاره اما باش مذاکره به مخاطب و پیواجوی سروکه و حتی ایک مذاکره را محسب به عالی کی رونه در شرط مرجی ویجی آزاد بن و کار به عالی فیزیکی ده آلانا وی فرابه راحت به حتی به مذاکره به بسری یاجی به انجام بکه یاجی تشتكي بربتشاف شين برشي ببه به مجول کرنه و به سرمه تبلیغی شیلو کرنه افکار نای مشاندن گلی کرد بیناجی ام قبول ناکن اگر افقص حتی به نقطه هات بجی کدا سروکه میه و اف قلبی کدیجیش بیرا ناکن براوجی باش بزن. Yani dersle خود ام دکارم بیشم راستی جی تکوشنه که هفپار یا بساله هی هم بیشن یاره بری گلی کرد هم جی گلی کرد دیرو که حتی نها بدلین گلی کی گران جدانه ایرو هگر پیواجو هاتو به آستی جی و بدلا گران جی دوی مرل برچا بگره. یادنه گوشن تجی هنه کی بالکشان سر زاگون آنن خوازم هنه کی دنه جل سروی بسکنه به تایبت ji destpêka pêvajê hetanha rêberê gelê Kurd her tim dibêje. Dibêje divê em bêjin ew parastina nirxên civakî statûya gelê Kurd yanî em bêjin bi ewlehiyeke zagonî derkeve pêş. Yani her tim balê dikişîne ser ewlehiya zagonî. Tu dikarî vê hinekî dinê ji me re hinkî dinê jî berfire balê bibe ser. Bi rastî ji داویا عثمانی و حیا سری جمهوریتی yani دوام dönemada tisa heneki mesela Kürt bi zimanê xwe perwerde didîtin wek matematikê wek fenê wek astrolojiyê lê piştê cumhuriyetê êdî asimilasyon politikasî dehî bi çav hat dîtin o dehî peydepey nek bi nek Kurda hem ser zimanê wan hem ser kimlîga wan hem ser çanda wan çawa asimile bikin çawa tune bikin çawa wan di nava vê sistemê de bihelînin lê sed sale ku nehat helandin erê hinek bû asimilasyon hinek bû lê ê ku di zana bû weka hereketa Kurd weka bi Rêz Öcalan ku derketin gotin ku van yani Kürt hene zamanê wan heye çanda wan heye kimlîga wan heye yani Kürt nikarin ûn temamen bihelîn di nava xwe de yani ji ew ro heya ana li ser zagona tim wextê ku zagon hatin degişkirin Kürt hatin tunebûn Kurd li ser Kurda jî xistin nava Tirka gotin ku yani ji xwe Kürt tunene
انتگراسیونا ترکیه yani bi sala em tev bi hev wextê em çûn perwerda mektebe ya jî dibistanê me bi sala me got bira hebûna me ji hebûna tirkara diyar be ama ro diyarî be yani lê îro hêjî ev tê jiyan kirin lê îro Kurd êdî بسايا حركات في حركات آزادية بحركات كرد وبسايا برز أجلان البته كي بري ويجي جلك ريبري كردا دركتن ويا إسيان كرن إسيان تساعتن أو كرن دبيا بتركيز بين باسترلمش إسيانlar le vi 5 ساله داوي edi نكاربون ve şartana yani edi ev hareketa Kürt و برز Öcalan go çidbe birabbe gerek Kürt و nas bikin îro bi dünyayê hatin nas kirin 5 sale via yani tişte şerekî germ yani hat ava kirin gelek bedel hatin dayîn lê îro em dibên werin em jî weka hemî gela bira çanda me, zimanê me, hebûna me li welatê me bê qebûl kirin. Li dinyayê hatiye qebûl kirin, li welatê me nehatiye qebûl kirin. Em di welatê xwe de em azad dixwazin bijîn yani. Ji ber wî havî jî yani evana van zagonê hiqûqî yani zorunlê wê derên yani mecburin ew êdî wan zagonê hiqûqî derên. وقتی درنین آشتیه چه ویچی بود؟ شما دولت گلک زاگون اخو پیک جنینه yani eri zagon heyl ortayl pratik eder ortay حقوق لورتي نمايه يعني حقوق يعني ولا تكي كو حقوق لنمنا عدالة جليتنا آزادي جليتنا ام جلبيجن ورن ام ونجي حقوق خوشي بتجيبينن او هبونا كرداجي بنقهوان بحقوقي ناس بكن o bixin jiyanê çünkü ustanım bese ez Kurdan nas nekim Kurd min nas Türk min nas nekim ez Türkan nas nekim Türk min nas nekin em bevra jiyanekî ortak nekinse em divî welatî de ticar huzur û azadî nayê vî welatê ji bo huzur û azadiya vê welatê li ser abolî ser perwerdê li ser tendurustî wextê ku azadî û hiqûq hebese ji xwe bi xwe her tişt wê dibe wê welat be weke cinnetê. Cinneta me jî destê me de ye. Hemû gelê Kurd, Türk, Ereb kî dibe birav be. Gere li vê dawê li van zagona xweyî derê. û xweyî derne ise ro bi ro îro ezim sibê Erebin, disba Çerkezin wisa millet em ê di nava xwe de bihelînin. Ama em dibên em bi hevra jiyan bikin em tev bi hevra bilind bibin. Tam jî li vir em dikarin vêjin giringiya rêxistinbûyînê ji der dikeve holê yan rêberê gelê Kurda Abdullah Öcalan her tim dibêje. Dibêje gelek bi qasî em bêjin xurtkirin û em bêjin pêşxistina rêxistinbûyîna xwe heye. Elbette ki. Yani îro wextê ku Birêz Öcalan dibe ku ez hew ji Kurdan na ji hemû gela re ez azadî dixwazim. Wextê Kurd azad bin ya piskirêka Kurda di vî welatê de nemînese piskirêka ti gelî jî namîne. Her insan ser zimanê xwe li ser çanda xwe li ser yani dibe ya hebûna xwe ava dike. Yani wextê ku çanda min zimanê min hebûna tune bese hebûna min jî tune yani. Ez tuneme demek ki. Ji ber wî jî em dixwazin yani rokî berî rokî hem حقوقê bicîbînin hem jî zagonê hiqûqî çi hewce dikese ku hebe se bira bicîbînin tune bese bira ava bikin. Yani heya wana ava jî nebin û hevalê me ku îro di zîndana da ne ku neyên berdan hevalê me ku îro koçber bûne li derva ne tev neyên bi azad welatê xwe de aşitiye çi ya azadiya çi em ê biaxivin. Yani her tişt wek xwe dewam bikese em qala hêvî û azadiyê jî nikarin bikin yani.
بله براستی جبو خورد کردن وی آزادی جبو خورد کردن دموکراسی همان دمی جبو پیش کردن پیواژه آشتی و جواکا دموکراتیک دی سالور ام دکارم بیشن گلستان گرینگی تایبەتمەندیە پێشخستنە ڕحێ یەکێتیە gelê Kurdî salver derdike bi pêş. اري براستش خود يك ابرح وهلا سيامة توا بهبرية ايرو هر چرپرچه كردستاني دناوا بازارك پر مزندنه بازارك 100 سالية يعني ايكو ايرو حاضريا ايرو كرن بري 100 سالية بري 100 سالي اباتي آوا كرن هرچه کرنا كردان كرد بريندار كرن و بوی برینا وعب چقاندن ام بیجن نه 100 سالی بلکه 300 سال جی کرد لیویا هیویا آزادی خونه ایرو هیویا سروک هیویا گوجبو سروک ام دخوازن اساس هیویا 100 سالایه بابو کالمه بندستی بکولتی چور سردلوانی آخوا ام نخوازن ام وزاروکی خوا کوله به ناسنامه به زمان به دیروک به جیان ام هران در دلوانی آخوا ام کرد گشتنوی مرحله ایدی بسه ایرو دناو نتوی دیجی دیسا دبیجن به آله ve gece ku لسر روجلات ناوی باندور دکه نخوازن کرد ببین یکی ام گل دخوازن یکی تیا بچه ببه ایرو بج نانو آوه جنفسه جی زفتر احتیاجامه کردا سروک مور باهوه و یکی تیا خو آوا بکن لسر وی آوا کرنه جی کنفرانسا جوینا از بیشم حتی و آستاگو ام خواستکو و تمام ایشی خو بکن یک و ام به هفراجی کاربن حرکت بکن اوی daha باندور لسر هر چار پرچه کردستان و تباییه گلی کرد بکن Şuan lê neriyam taybejî li her aliyên Kurdistanê yani dijberên me her tim xwestî nakokiyekê têxina bere me. Mesela sînorên di navbera me de qalin kiriye, dîwar di navbera me de em bêjin çêkirinê. Yani her tim ew êrişek li dijî wê yekîtiyê jî em dikarin bêjin. Mijara gotinê. Kongra yekîtiyê çêbe em Kurd di wê derê de em bên bahevê em bêjin dinyayê tevî tiştekî ku di nava me de nakokî çêbibe ev nakokî tune ye. Ha em vê dixwazin. Pêşa rojê de belkî demeke kin de ev jî înşallah çêbibe. Lê mafê me yê hêviyê neyê îro ye. Mafê ku em serok re îro ev pêvajo baweriyek ça hêviyeke pir mezin daye gelê me. Lêbelê wê heta bi kudrê hare ew ê biçe encam bibe em bêga wê texmînê nikarin bikin. Yani ez bawerim dîsa bêtir bi girêdayî têkoşîna me yê. Aynen. Divê her tim em nel aliyê ku hêvî dikin. Ji wê bûnê serok em bidikirin yani hinek tişta. Dibê herin xwe ava bikin ji nû ve avakirinê di alê înşa komîn dibê em ev ji me ji xwe lazim e. Dibêjin me Kurda hinda kiriye îro kapîtalîzmê hingî bandora xwe li ser arê aborî li ser çandê li ser siyasî sosyalî em bêjin hemû tiştî de bandor li ser rojhilata navî tevaya dinyayê kiriye. Esas ê ku îro me ji vê jî ji vê hişmendiya ku em dûrî hev dikevin em hevdû nas nakin êdî em dixwazin bi serê xwe bi serê xwe jî azadî nabe. Azadî jî bi civakê re civak jî bi şexs re azad dibe ev jî di rêxistinê de derbas dibe. Rêxistina me çi qas xurt be em ê hev qas hebin û rêxistina me zeîf be
أمي تنخو يابكن و دوی ام خو جوی تبلیبونا درونی و قلسبونا ایدئولوژیک جی ام خارزگار بکن راستی جوانا پیش باندوری لسر وی تفگرا جیانا مروف جی دکن أمي لو بالشام دينا بلا ولا نجينك أري أم رادبن بيا أم جار جارا أم بقرسيه خورتشتين باهر لبلي أو بينجها كو مين إيرو أجيانك قومينال جيانك كو أم هر حمي إيشو ألمي هاف ياجي أم دردي هاف زانبن أم بزانبن لكرتش دبا أم وي تفقري ضعف خورتناكن إيرو جبر فينا كو كيجي دباجاري مدى لهف كتنا يعني دحب مال بط رادبن بسلاح البرهب رودنين ياجي سرچند قرش بره هفدو دو کجن ياجي باندورا خوي سالو نيفيجي ترسيوي دي جيتشتك يوساجي بي ماداليونون ديار يوزي ايرو دولت ايدي بفي دمي در باسبوي بشار هر تشت و شارت ايرو ويد في بيواجو ايدي جي تشت دركب سر روم بله يعني گلستان وزانت دمي كندجي او ده قالك اقتصادية ودولة قالت شعب ديري يعني بكم درين قالت تشتي قريش تدر گلستان ام جی هاتن داویا برنامه خو ام گوتنی تب کرتاسی داویه بگرن من تخست أزبالي بكشينم لسر خالك إيرو دروجفان مدى لحي وزانن شفاء بعقب مركزي تيدا سر أستنجي جن أستنجي خورت پر تندیه که و شخص مروباتیه دنای قبول کرن لباطماني ما يعني دركته هولي شش حفت روجاجي مجبوناوي چالكيجي هيجي بردوام دكه ام دبيجن ديسا فايلي وابرا بينجا ذاكرن ليت سريده ام ديسا پرگالا دولت ياكو لسري كنترولو و اركيكو لازم بو بكارنانيه ام دخوازن ويجي بكار بينن و تتباجاري ده لسر آستنگا ام تندیه قبول ناکن سر دجی مروباتیه وجبوكو و متولي بي درفت جدان مالا و آوا آزادیا سروک آزادیا میه سرکفتن شورت خواست بله گلی سپاس گلشنم bu kurtasi gotine işte jibik ber kuda mamene ma tamam براستی میجی سری تجبیر کرد لی از حمی آشیت خاص ادوین برا سری وان صعبه قدرینانه جیانا خوش دستا دوسته کی کردا بو دوسته کی کو آشیتی دخواست حقیقه تی فهم کرد دوی ریدا دخواست تشتکی بکرنا لی وقت دوست مرف دچن وقت انسانی کو حقیقتا کو آشیتی دخوازن حقیقت فهم کرنه دوی ریدا فکر و رمان خود به همه دنیای پارید کن جمعه پر مهمه لی ام دبین خدای رحمه خلی که و سری احس کریوی صعبه پیشتیوی جی ام دبین احتیاجا کرده به کسی تنیه کرد احتیاجان به هف هیه تفاقه خود بکن یک وقتی که تفاق هبسه هر تشبیراته يعني أبوري جي بيراتي تندرستي جي بيراتي زانبون جي بيراتي يعني إيرو كو بريزو جالان ما بدنيا دايا ناس كرن ليه چما أم هفدو ناس ناكن أمي هفدو ناس بكن أمي تفاقا خو بكن يك إيكو فكرو رماني خو لهندا سيستمي هناكي جبو هناكي بتشو منفعتي بتشو زمان دريجي أدكن برا أوجي برونين بفكرن باراديغما بريزو جالان بخينن میزه بکن که همی گله را چه دخوازه یعنی اوی فهم بکن ام دبین تیساجی جه همو ایکو دو هاتون میتینگه ام جوان همو باجارا را ام سپاس کن سری داجی آمده را ام سپاس کن که دو جوشه که هری مزن در خصن نورته که که هری مزن وان جیدا و حوالی می که کد دان بونجی همی را ام سپاس کن و ام سلاف رزق خو دسری دا بريزو جالان ودشخصي دا حمي هوالي مي زندانا هوالي مي كوچبر بونه و هوالي مي در وتورا ام دشينن
ام سپاس کن جوارا جی که دوارا جی صاحبه ام تفاقا خو یک بکن ورن ام آشتی و آزادی خو ام بهورا بنگه هاوی آوا بکن. بله geleki spas مالاوه cevabı kedavet sağ. Peli temaşavanên hêja em hatin dawiya bernameya xwe vê bernameya xwe de jî me bal kişan ser mîtînga azadiyê ku bi duruşma bi rêbertiya azad ber bi civaka azad ve li Amed li wan Mêrsîn û Stenbolê hatibûn darxistin me bal bir ser naveroka mîtîngan çawa derbas ku peyamên bi çi rengî hat dayîn her wiha girîngiya azadiya Rêberêgedê Kurt Abdullah Öcalan bandoreke çawa wê ser pêvajoyê bike vêya girêdayê em li ser naveroka pêvajoya aştî û civaka demokratîk jî sekinin. Heta demek dinê bimînin di xêr û xweşiyê de.